Em jî wek rêxistina jin gorî nîzam dexliyê me sal sal civînê me salê tê darxistin. Sûyekî heştan me civînê xwe salê darxist bin dirûşme bilindkirina tekoşîna jin misogeriya azadiya Rêber Apo wan. Bin vê dirûşmê me civînê xwe salê darxist bi tevlîbûna 150 endam delegeyên Kongra Star, Meclisa Kongra Star tevlî bûn. Civînê me yê ser esasê bernamejekî ku hatî dayîn tewcîhetên Rêber Apo hatin xwendin. Raporê me yê salê hat xwendin. Sedemê ku me civîn bi dar xistî ku salekî derbas bûye em li hundirî Şehba de kar xebatê xwe dimeşînin. Di civînê de piştî rapor werê xwendin nirxandinê kar ji bo salekê bi erînê wê û neyînê wê ve hatin nirxandin. Hin nirînên balkêş derketin ku em çawa hîn zêdetir di hundirî vê koçberiyê de, di hundirî zehmetî ku tê kişandin alî gel de, alî jin de em çawa bibin bersîv ji ji gel re û ji jinan re ku hîn zêdetir em kar xebatê xwe, rêxistina xwe xurttir bikin. Tabî di wê derê de di nîqaşên ku hatine çêkirin ya jî em bibin tewcîhetên ku di hundirî civînê re derketine ku hîn zêdetir alî mijûlkirina bi hevalê jin re ne tenê ku endamên ku di hundirî rêxistina de ya saziya de komîta de ciyê xwe digirin, jinên ku di malê de mane em çawa nêzîkî wan bibin, em çawa kirin bin alî psîkolojî re wana re bibin alîkar. Ji ber ku hev dibê salê çaremîn em ji Efrînê dûr ketine piştî berxwedaniya kî 58 rojan em neçar man ku em di hundirî Efrînê de derkevin û di Şehbe de ciyê xwe bigirin. Di vê alî de alî astê berxwedaniyê, alî asta tekoşînê ku hîn li vir mayînde bibînin û ji bo vegera Efrînê hew hêviya ti carî nehatiye qutkirin. Lê hîn zêdetir ku di kênibê bi valê jin re bibe alîkar tê xwestin ku em kar xebatê xwe berçav re derbas bikin, di kêmasiyê wê di kulerê de bin ku em zêdetir bi tewcîhetekî rast derkevin. Bi rastî di hundirê civînê de vê alî de yanê zêdetir hat nirxandin ku em çawa bi hevalê jin re alî psîkolojî de wan bibin alîkar, hin jî kêlek wê jî em kêrime alî aborî de jî bibin alîkar. Pişniyarên ku di hundirê civînê de derketine ku alî perwerdeyê zêdetir hin şêwazê perwerdeyê û hin jî ku em kinibin zêdetir hijmarekî mezin xwe bigihînin jinan ku wan perwerde bikin. Di hundirê perwerdeyê de hin dîroka xwe nas bikin, hin em bibin hebûna jinê di hundirê civakê de çi ye. Sîstema ku hatî avakirin sîstema bebeksalarî heta rojî îro bandorê wê ser kesayeta jinê çi hatê avakirin û ku çawa em xwe ji wê zîhniyetê xelas bikin ku em kê nibin di zîhniyeta demokratîk ya jî bi pêşengtiya jinên jinan bikin di wê alî de nirxandin hat çêkirin. Di hundirê perwerdeyê de şêwazê ku were meşandin rastiya dijmin em nas bikin. Dijminên ku hezar salan ser gelê Kurd lîstûka dimeşînin, siyaseta dimeşînin, her tişkê dixwazin ser Kurda bimeşînin ku Kurd tenê negihînin mafên xwe û yanî azad jiyan bikin. Ji ber ku xwestekên gelê Kurd ya jî doza gelê Kurd çi tê xwestin ku em bi azadiyê jiyan bikin. Tenê ne wek gelê Kurd tevahî netewên ku hene em nav xwe de hemîz bikin. Dindirê yanî projeyê perwerdeyê ya jî dersên perwerdeyê pêşniyar bînin vê alî de hatin nirxandin. Em bibin alî ku jinan zêdetir wan bi rêxistin bikin. Ji ber ku niha di şoreşên cîhanê ku tu bigirê dest şoreşêkî tenê yek alî dihat meşandin. Ya alî em bibin eskerî û piştî şoreş bi ser diketin yanî sîstema xwe dewletê eynî ava dikin. Ji ber guhertin veguhertin di hundirê sîstemê xwe de ava nedikirin. Di em bibin alîkî din de jin de mesela şoreşên ku cîhanî hatin avakirin jin bi hemû hêza xwe tevlî wê şoreşê dibîn û qadê yekemîn de jî ya ji xeta yekemîn de şer dikirin. Lê piştî şoreş bi ser diket carek din bi jinê re digotin vegerin malê xwe ya jî hejmarek jin digirtin nav sîstemê xwe lê hejmarekî ya ji wê keseyetinê digirtin cem xwe tenê wek tekmîl yanê tekmîl edet digirtin cem xwe ji ber ku sinûr ji we jinan re dîn didan digotin hûn heta vir kênin kar bikin ya jî eger kê kar bikin gorî zîhniyetê me kê kar bikin û mînekê wê jî niha em dibînin di her derekê de jin hene lê rola jin îrada jin dernekeve. derkeve holê. Di hundirê şoreşê me de em bigirin dest, şoreşekî hin eşkerî eskerî ye hin jî civakî ye. Şoreşekî guhertin û veguhertinê de were çêkirin ku rola rast jinê re derkeve. Hew jî bi bi komkirina jinan hatina jinan cem hev de bên sîwanekî sîwanekî rêxistinî wan hemîz bike ji bo îrade wan hêza wan hîn zêdetir xurtir bibe û di ciyê şer de jî hebin lê ciyê pirsgirê ew çareseriyê de jî hebin. Yanî ne tenê şer de hebe û şoreş bi ser keve û carek din vegerê ciyê ciyê berê ku vê re het tehdîd kirin na. Di şoreşa me de hin ciyê eskerî de jî ciyê xwe bigirin, siyasî de jî bigirin, aborî de jî bigirin her wiha hemû aliya de jin xwe bi rêxistin bike û giştî jî bin sîwanekê de kom bibin. Sibe de ji di tawilê te de em bibin ciyê çareseriyê de bi nasnameyê xwe Nasnameyê xwe yê jin bi navê rêxistinê xwe di wê derê de hazir bibe û çareseriyê jî dînê. Ji bo wê jî nîqaş hat kirin. Ê din em bibin alî vegera Efrînê. Berê ev dikem vegera Efrînê ji bo me got alî zîhniyetê dijber ku em şirove dikin. Alî tewcîhetê Rêber Apo di wê derê de tenê ne jin em bibin guhertin û veguhertinê de rast e wek jin gerek wê Xwe ji wê sîstemê xelas bike, lê arka me zêdetir jî hîn avalê zilam ku me re kar dikin. Ji ber ku di ciyê ku em kar dikin sîstema hevseroktî zêdetir were xurtkirin ku bi hev re çawa kar bikin û xebat bikin û vê civakê bi rêve bibin. Yanî guhertin û veguhertinê zîhniyeta zilam dikeve ser milê jin de jî. Hev mijara jî di civînê me de hat nîqaşkirin û mijarê herî teybe jî ji bo vegera Efrînê. Ku em ji bo em vegerin Efrînê xebatekî çawa were meşandin, asta berxwedaniyê ku çawa were meşandin ji ber ku di rewşa siyasî de hev mijara hatin nîqaşkirin. Niha vegera Efrînê ê ku me kinî tesbît bikira xwestaka me giştî em vegerin Efrînê. Lê vegera Efrînê ne hisan e. Yanî ne hema tenê em xwe bigirin û herin na. Hin em bibên Alî wê ku demanekî duwelî were dayîn ku hev miletê ku li vir erê çar sala ber xwe dide ku vegere Efrînê demanekî duwelî were çêkirin bi hin bi serbilindî hin parastina wê gelî gerek were çêkirin. Ji ber ku niha balê xwe bidin siyasetên ku niha tê meşandin taybet alî enekesê de ku dixwazin vê bingawaziyê Ji bo gelê Efrînê dikin dibin vegerin Efrînê, Efrîn aram e, tişt di Efrînê de tune ye û kesayetên ku derê de bi rehet jiyan dikin. Lê tu werê rastiyê nehewe. Heva çi ye dixwazin guhertinekî demografîk behtî di hundirê Efrînê de çêbikin. Heger niha wê bangawaziyê dikin temam tu bangawaziyê dikî tu dibê milet mila vegere Efrînê. Ka demanê ku ji bo vê gelê vegere Efrînê ji ber ku em niha dibînin hin kes in vegerin Efrînê lê eynî wê Întîheketina ya jî wek eşkenceya ser gelê me yê Efrînê berdewam e. Kesên vê taybet vê demê de ku derbazî Efrînê bîne agahî ji me re tên ku eynî wek zîhniyetê berê eynî em bibên wan digirin, direvînin. Kiryarên berê eynî serî wana jî tê meşandin. Em jî wek jin em dibên di civîna me de jî hev ewa derket. Ku di vê demê de û di vê dûn demanê dewelî em venagerin Efrînê. Heger vegereke Efrînê hebe bi demanê deweliyê û bi serbilindiyê em vegerin Efrînê. Yanî heyanî wê çetena dindirê Efrînê de hebe gerek kes nefkirê bi vegerê Efrînê û taybet hevalên jin ji ber ku kiryarên ku dindirê Efrînê de tê meşandin yanî heya rojî îro agahî ku ji me re tên Çi nîşan dike? Întîqama jina azad dikin. Întîqama ku çawa Efrîn bi bajarê Efrînê dihat bi bajarê jinê dihat naskirin, wê întîqamê niha şexsê jinê de dixwazin çêbikin û çêdikin jî. Ji ber vê me di hundirî civînên xwe de ev mijara bî nîqaş ku Eger vegerek hebe, vegerekî bi serbilindî bê, bi damanekî duwelî bê. Hev nîqaşina di hundirê civînê ve dihate meşandin. Tabî alî kêmasiyê jî hin rexne jî hebîn, rexnedayîn jî hebî. Got em salekî nû hîn zêdetir kar xebatê xwe xurt bikin. Çi alî perwerdê dibe, çi alî aborî dibe, çi alî em bibin civakî dibe, di hemû aliyê de hat nîqaşkirin ku em civînekî serkeftî em kêne bibin derbas bî û gorî wê jî kar xebat jî hîn bar ser me giran bî ku em zêdetir. Xwedî vê jinên ku di hundirê Efrînê û ne tenê jinê Efrînê hemû gelê ku li vê derê ber xwe didê ku tenê hêviya xwe vegera Efrînê bi serbilindî zêdetir em xurtir bikin. Bi vê şeklî em kênê bibin civîna me salê bi dawî bî. Bi civîn bi bi sozekê hat dayîn ku hîn zêdetir em ser kesayetê xwe bişixulin, perwerdeyê xwe yê zetî zêdetir xurtir bikin ku em kêne bibin bersîv hin ji jinan re, hin ji siyasetê ku tê meşandin û vê kompilê ku ser me tê meşandin em çawa vala derxînin, hew jî bi hundirê yekbûna jinan û di riya yekbûna jinê em kênin civakê jî hemîz bikin û komî ser hev de bikin û vê rengî em kêne bibin civîna me bi dawî bî.